Ev dem û hemû demê xweş bin guhdarên hêja, guhdarên mirûmet bi bernameyê gundê me û em îro gundê Girê ziyaret in. Dîroka ku em îro nas bikin û ya ku em ê vê hefteyê nas bikin ser gundê Girê ziyaret e. Girê ziyaret ev nav ji ku hatiye, çawa ye? Em ê bi dayikê xwe re vî gundî re nas bikin guhdarê me yê hêja. Guhdarê jin û jiyanê em îro mêvanê mala Xadê Heybet in û yadê Gulsoz. Em dikarin ha ewil şî wan nas bikin, ji bo ji me re behsa ewil şî xwe bikin, dû re behsa gundê xwe kin girî ziyaret. Ka mêzênin bê ev gund çawa ye. Destpêkê em silavê wan bikin wan nas bikin mêzên çawa ne dû re em ê biaxivin ser gundê wan. Çaxê we bi xêr ye dê. Xêr û silama ser çava. Hûn çawa ne? Xêr hatina we dikim keçan baş in hemdullah tu sax bî rebî. Wedayê we çi ye dê? Wedayê me baş in hemdullah tu sax bî rebî. Û em jî gelekî bi xêr hatina we û vê qenata tên ser sera û ser çava hatin ya dê û em bi we gelekî kêfxweş in her careke hûn hal û tên yanî moralê me gelekî bilind dibê em bi we em bi we hene yanî hûn têne vê dê gelek keyfa me ji we re tê keçam û em zanin em jin dinyayê hene û hebûna me çêbûye heta niha em bin zor û zilmê de bûn keçam ji vir pê de îşala em jî weka Jinê veqa dewleta em jî hene û em em dimeyzênin hebûna me gelek e. Navê me deng de dinyayê her çar parçeyê Kurdistanê keçem û dewlet xwedê û serê yanî hebûna jinê jinê deng daye deng daye li dinyayê li dewletê hemû li parçeyê dinyayê li dewletê Ewropî tu herî kî dengî yanî dengê jinê bi deng e bi nav û deng e gelek qîmetê jinê heye. Beledê me îzaa me navê nakê dengê jin û jiyanê ye. Jin û jiyanê. Yanî ez bêjim tiştê ku min ji te alî te fêm kirî ino tê tu berê ne weke niha bûyî. Na berê ne weke niha bûm arî keçam. Berê me fihêt kir yanî me wilo xof dikir ya me. Tirs dilê we de hebû. Xof dilê me de hebû yanî zilamekî nikarîbû miqabelekê me re bikê mesela me digot me digot miqabelê me re bikê em ê çawa bersiva xwe bidin. Em ê çilo bêjin em hene anî em em jin û eyb e ji me re em bersivê bidin bersiva zilam bidin wilo xof ji me re çêdibû ê hemdila dewlet xwedê û serê va cangoriya û vê hebûnê û vê rêxistinê em îro karin hemû qada em biştexilin hemdila em hene û em dîsa hene û bêjin Yanî dinya ne ne tiştekî re jiyan nîne jî yanî. Ez bêjim tu bû reîsa komîna gund jî. Erê Xwedê ev heşt salê min e ez hevseroka komînê me û ez kar û xebatê xwe de jî înşallah ez ez dibêjim ez rast û dirist meşênim û yanî em gund jî em gelekî yanî wilo cemaetê me tu bêjî çi eşîrê heyî tê de heye keça min. Ne eşîrek tê de heye, xelbe gelek ebasî ne û jê û pê de. Em ê dûvre werin ser eşîra biştexilin ya dê ka destpêkê em herin cem ya dê Gulsoz jî em ê zîn odeyê çi ya. Tu çawa ya dê? Wala elhemdulillah sax bî. Hûn çawa ne? Rewşa we çawa ye? Ya dê. Rastî ez dîtina te û ya dê heybet ez gelekî kêfxweş bûm. Spas bo te. Sax bê Rebî. Niha ya dê ez bêjim ev gundê we Girziyaret ji ku hatiye? Ev navê ji ku hatiye? Navê wê navê wê bi keça ez ji tarîxa ku malbat hatî vê dê ez li vir yanî çê bûme dayik bûme. Yanî tu ne bûka gund tenê. Ne. Tu keça gund î. Ez mizewca yanî ez keça gund im ez mizewca gund im jî yanî yanî. Erê ji te fêm kir. Û hebûna yanî mesela gund ku pê ava bûyî û çê bûyî Yanî girekî mezin bû navbera mesela tu bêjî çar pênc gunda de bû. Ev gund ji hemû gunda ev gir meztir bû û ziyareta wê giştî gelek bû. Bi bi ziyaretê hate navkirin. Mesela weke bêjin gundê gund yê gir ziyaret gir bi gir û ziyaretê hate navkirin. Merqedê xwe û ziyaretê xwe tê naskirin. Yanî merqede û ziyareta wê jî miqedis e gelekî mezin e û tu bêjî Belkî hezarê sala yanî mirî tê de hene û ji hemû ji hemû şikla tê de hene keça. Ma ev ziyaret li ku de ye dê? Li li gira keça min serê gira. Pîşiya gund e. Pîşiya. Taliya gund e. Li taliya. Aliyê çiya ye. Rohlatî çiya. Ma weke niha çi ev gundê we li ku dikeve yanî neqebêna kîja kîja gundî de? Ez bêjim gelek gund li dora we hene. A. Gundik heye, carî miriyê xwe tanîne vê dê, a gir qehfik hebû miriyê xwe tanîne vê dê, xana serî miriyê xwe tanîne vê dê, ez ji te re bêjim erûl miriyê xwe tanîne vê dê, sêmalka, yanî wilo di navbera veqa gunda de bû keça min. Ê niha dê weke niha gundê we tabiê ku derê ye? Em tabiê xeta koçeratan e keça min. Eywa. A, em 32 gund, em xetek in. Yanî ev gundê muqabilî we ez bêjim na. Sehl Mustefawiyê ev nakê ne. Na, dûrî me ne no. Ew ne xeta me ne. Ji gundik û Erûl û ew jî carê tab'ê me bûn dê Erûl bû tab'ê Şêxê Dîn jî nêzîkî we ye? A, ew jî tab'ê me yê xeta koçera ye. Û ken hate behsa eşîra kir. Ez bêjim çi eşîre di gundê we de heye? Xwedê keça min eşîra Ebasa hene ewil ewel şî Bêjin gundê Girdiyayetê Ebasa, Xelba Ebasa hebûn keça. Ebasa kî ne di? Ebasa ew jî eşîrek e keça. Û dûv re. Yanî ew vî gundî ava kirine. A a a. Dema wextê gundê we ava kirin qey ev gund çawa bû ya dî? Ya dî. Ez bêjim erdekî vala bû yan xanî bûn xira kirin careke dî ava kirin. Erdekî vala bû. Girek hebû, girekî mezin hebû, kehnî hebûn, bixçe hebûn. Yanî zû ve hatiye avakirin, dibêjin 1670 hatiye avakirin. Yanî bêhtirî 100 salê vî gundî heye. Erê gereka bêhtir e çawa? Û dibêjin xira bûye 1700 1800 û nota dîsa hatiye avakirin keça. Dîsa hatiye avakirin. Wêran bûye dîsa hatiye avakirin. Ê gelek e, dema wê gelek tê hijmarê. Hijmara wê yanî werê hesêbkirin gelek e ev gund hatiye avakirin. Her Ebasa ava kiriye rastî. Ev gund wa ava kiriye. Eşîra wa xurt bû yanî bi new wa hatiye navkirin. Eşîreke mezin bû. Pêşî wa aqilmend bû bi wa hatiye navkirin û wa tedî gund ava kiriye. Dema wextê evî gundî ava kirin ev gund çawa bû? Erd bû. Erd bû buxçe tê de hebûn, mesela kehnî tê de hebûn. Gelekî gundekî weke di gotinê de, di gotinê de gundekî weke tu bêjî endî wer, weke tu bêjî. Gundekî bêje siyahî bû, manzarayê xweş bû, tebîayê. Gelekî manzara wî deng dide wilo gelek xweşik bû. Ê vêca mesela ev eşîreha qebîleha mezin bû, karîbûn ji xwe re ava kirin hana tê de. Pişt re basqilî hatin. Basqilî jî hatin. Ew jî bi wan re hatine ha. Ew jî yanî ez karim ji te re bêjim her du bi hev re hatine. Yanî ji du malan ev gund hin û hin û mezin bû. A a a. Ji du malan vê ca bû eşîre keça. Yanî pismamê hev bûn yan na? Na na ne pismamê hev in. Na na ne pismamê hev in. Yanî wa jî xwe dît mesela girekî binasibe û cihekî miqedis e û xweş e wa jî qisê kir ji xwe re ava kirin. Mesela bûne mintefîîn erd girtin ji xwe re. Û her keskê mesela ihsa hat û li xwe leva kirin û heta bêjî cih girtin û milk girtin û vê ca yanî yê yanî yê vê ca yanî weke tu bêjî alemê milet çav wa kirin ne qista vî gundê xweş kirin qista vî gundê xweş kirin mesela Elîkî hatine tê de tu bêjî Hoserî tê de hene tu bêjî Omerka tê de hene keça. Ma edê niha qey çend mal di vir de ne? Xwedê teqrîbê sed û ew xwe gelek mal tê de hebûn keça. Lê mehlûm wilo hinga ev tevlîhevî çêbû. Gelek hecirîn, gelek. Hecirîn, gelek hecirîn. Teqrîbê niha. Gelek hene dibêjin nima musteqbelê gunda hene biçine ji xwe re beled. A, erê na di gunda de ne jî û beled jî heziriyê xwe kirine ji xwe re cih kirîne keça. Dikan kirîne mesela emlak kirîne ji xwe re di pê diîşin. Ez bêjim yadê nuqteke dî di gund de Te behsa eşîre nekirine hem ne ji eşîrekê ne yanî te eşîreke xetem eşîre ji eşîreke dî ye ez bêjim weke ke tifaq tifaqa vî gundî heye. Em tev de bi tifaq em tifaqa gund e ev 8 salê min e ez hevseroka komînê me keçam yanî tifaqa gund xisarê de em bi hev re ne mesela tu bêjî çi tiştî nexweşiyê de em bi hev re ne ezayê me çêbin em bi hev re ne niha mesela du kon me çêkirine konek li Li vî serî gundek li taliya gund e. Konê we bi çi ne edê? Çemento ne? A a, çîmento ne, rismî ne, kon mezin in, me xisareke mezin kiriye, em tev de miştirik in. Yanî feqîr û têr tev de miştirik in, xisarî weke hev didin keça. A, em pev re her du kona em cahiz dikin, înşela wê heta talî jî em ê pev re bi pev re weke gotî yek bin heta em xwe bi dawî bikin keça. Gelekî baş e edê. Wek ez bêjim ya dê te got ino ev gundê we niha dema wextê hinek dibêjî hineka gundê kir ziyaret. Yanî gelo çi tê balayekî ev gundê û mesela ez çi tê naskirin? Te got ino bi gir tê naskirin û bi merqedê xwe tê naskirin. Yanî ez bêjim tiştekî eserî mesela di gund de niha te berê te got ino ev gund tebîa xwe bi cemala xwe dihate naskirin, bi kanî xwe bi darê xwe dihate naskirin. Û niha kê jî bi merqedê xwe bi ziyaretê xwe tenê tê naskirin. Ez bêjim tiştî eserî bî me ino ev gund gelekî kevnare ye. Erê rast. Ê tiştî eserî di gund de nînin. Ev girê ku tu behsê dikî. Ev girê ku ez behsê dikim. A. Tiştî eserî keça derxistin berê xelkê diçû mesela ji xwe re axa bana tanî, ji gir tanî. Axa çi? A ax ax xwelî. Erê te got axa bana min got. A ax mesela xwelî tanîn pê serê banê xwe ne weke niha bû çîmento nebû ew nebû hemû xwelî bû. Belê melûm e. Mesela jiyana me bi xweliyê me dest pê kiriye û heta talî jî em ê dîsa. Ez bêjim xwelî heta ji bedela hefadê zarokê ew ve. A. Xwedê min bi xwe keça min min payîza min diçû me erdekî sor me erdê sor min axa erdê sor paqij bû bêhnayê xweş bû. Me min di kîsê semadê min xwe bêjing dibir min xweliya xwe bêjing dikir dikir kîsa de zaroka bi erebokê ji min re digihandine malê û min kîsik çê dikirin keça min kîsik hebûn de axa wan nekevê nav lapûya de wilo te dî zarok niha lo herekata dikin xwelî di bin gê wan re derkevê ne me kîsik çê dikirin me xwelî dikire bin zarokê xwe de zistana zarokê xwe dikire navê xweliyê de qeparkek jî min didanî ser xweliyê min û zarokê xwe didanî ser qeparkê min digot xwelî derneçê kemaxê wa de neyşin û xwelî bi xwe hûr bû ne'm bû. A Xwedê şil dibû me direhişa qelfika xwelî ez dera şil me ta vêt û dîsa xwelîka me mazûwa. Zarok maşallah ha kustekê wa hevqa bû niha vêca keça min şixulê hifada ye û melhema ye û dermana ye. Yanî heta min yekî mezin dikin emrê min ho nîvek ji emrê min ho diçê keça. Berê jiyana berê deh cara ji niha xweştir bû. Ne berrade hebû, ne mesela Ê çawa xweştir bû kehrebe hebû. Yanî berê ne kehrebe hebû, gaz nebû, teab bû. Ê çawa xweştir bû. Welleh ezîm jiyana berê li ber dilê me hezar carî ji niha xweştir bû keçem. Me tifkê xwe çêdikirin. Tifka me hebûn. Du tifik me di ber hev de çêdikirin. Me digot yek ji bo berewşê xwarinê yek ji bo berewşa ava cila. Me me ava cila li milekî danî ser kuçika û me xwarina xwe derre li milekî. Te cilê xwe ne ber kaniyê tiştin? Na na min neçû ser kaniyê. Çemê me nebûn kanî çika bûn. Yanî çem hemû li banî bûn qiran bû keça min a co bû. Nava gund re diherikî me bi xwe min kortek wilo di hewşa xwe de kola dibêjin avsark. Yanî wilo dora Amed me me kûr dikir qamekê me kûr dikir me ser re dixetand me digirt û di bin re weke devê denê bû. Me zerkê xwe têxista tê de ava ê te digot bû zeke çam. Em saxlem bûn. Yanî rojê heta sibeha saet 5 4 em dirabûn me dewê xwe dikeyand pezê me hebû keça du çêlek hebûn. Me me dewê xwe dikeyand min digot hê wilo sirra sibehê de nivîşkê min hişk bê dewê min nemeriqê nivîşk taze derkevê. Carna min sê cihê kir, du cihê kir. Gelkî cih hatî bû ya dî. Erê bi Xwedê dibû şev keça. Dibû şev min digot ew xwezka nebû ba şev. Saeteke dî jî ser rojê de ba min ê min ê çend şixulekê xwe yê dî jî kiribane. Salê belkî min 100 piştî pûş danî. Ji xeyrî xernûfê û ji xeyrî kelkelkê û kerpîçê me dibir. Ez bêjim keçê te çi li te hatine yan na? Bi Xwedê keçê me yanî ji xîretê ve li min hatine ji paqijiya niha re na. Ji niha re gelek baş in lê nikarin weke min biteebin. A, taba şixul, çêleka nika xwe dikin, pez nika xwe dikin, mesela ji halo re weke va mirîşkê me kînê ne keça. Ji ber tavê re sist in. Te dibî ne weke me xwertin. A. Erê ê niha gelekî Danê sibeha. Xwarina berê gelekî hingî we dixwar bi qewet bû. Erê xwe. Niha keçikê niha ez bêjim gelek hene mesela dilê wan ji goştê pez dixelin. A. Naxwin. Erê rast. Ê ma goştê pez hem quwet e û dest e. Erê ez dibêjim ez bi xwe jî naxwim bes nizam. Her kes dibêje baş e baş e baş e. Sibeha sibeha keça em zanî xwarina me çi bû sibeha me hê zû me dirabû danê xwe dikuta. Me cirnek dan dikuta û danê xwe dişişt me av berda ser min digot de heta qina em em karî malê bikin derdorê xwe bimalin hewşa me xelê pezê xwe heywanê xwe bi rê ve bibin êm bikin em ê vêce êm xwarina xwe belişine xwarina xwe. Te xwarina xwe çi dikir? Xwarina xwe keça ne hemû roja meyîr bû. Ne hemû Erê bes exlebê caran meyîr bû, seqar bû. Yani her du roja min ho meyîra xwe çê dikir. Û camêrên hebûn her roj çê dikirin. Yani ya rojê meyîr çê nekiriba ew ne jê hatî bû ha. Û sibeha. Ay meyîra we çawa bû? Meyîra me keça me danî xwe dikuta me dikir weke weke ew. Destar we? Me cirn. Cirn û meykut. Erê. A me dikir weke weke li ba zêr lê dihat. Zer dibû lo û navayê spî dibû me gola wê zû kelê. Me çê dikir keça. Û me ava cemidî berda ber û ser xwe kî vêce me meyda xwe çê dikir ser tevkê me divî bû bi sir'et em kevçiyê xwe bigerênin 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 de meyir neqetê. Ku te meyir danî ser tevkê û te dewê xwe berda ser keça. Mastê çêleka we diberdayê de yan yên meha? Na Xwedê xelbe yê me yê meha bû keça. A yê meha nediqete lê çêleka te çi qateke te tev dabe û te hereketê xwe te milê xwe ji dan re jî ji tevdanê re diqeteha. Yanî qetandin tê de hebû. Lê meha ku te tev dabana û te agirê xwe. Xwe ji me re mehîr çêkê hingî tişt çêberê dikê ne? Erê min digo min digo keça min îro gerek em mehîr ji te re çêkiribana heya. Erê Xwedê te go xwarineke berê min go wela keça min canê xwarina carê xwarina me meyrî berê mesela mehîr bû dankut bû nîsk bû savar bû a a bû keça min salê malekê çuwalek nîsk dihêrt du çuwal savar dikelandin ha ev bû xwarina me dikan nebûn keça min mesela Eyb û miraj herin kîska û dikana bên niha vêca ne ji kana bê tu nikarî xwarinê bixwî tê mê nê bê xwarin ha. Ez bêjim niha belkî yadê Gulsoz gelekî zehmetî dîtine him keçika bajara bû ji Dêrikê hatiye gonda te çi zehmetî dîtin yadê? Xwedê min gelek zehmetî dîtin. Ne? Ji kîja alî de ez bêjim? Ez bêjim teba ku yadê heybet kirî şixulê ku kirî te wekayê kiriye yan te nizanîbû? Na wela min wekayê nekiriye bes dîsa min xwe gihand ewa. Te xwe gihand ewa, te xwe elimand. Erê min xwe elimand. Te çû çi kiriya? Rastî zehmetiyê min dîtî sewal min nedîtibû. Min nizanîbû sewêl xwe yîkim. Min tenûra ser tenûra de min nediwêrî xwe ser de bim. Bes min xwe elimand. Ew kî te dielimandiye te? Xeswan. Xeswan te. Xeswan ber min disekinî digot em halê bike halê bike halê bike. Rastî alîkariya min gelekî dikir. Ez bêjim yani xeswan te te re baş bû. Aa gelekî baş bû. Ji te re bêjim wextê diçû pez dido pez dihate dana ez xwe re dibirim. Gote min digot tê halê bi doşî tê halê kî tê halê kî alîkariya min serê ser. Ez bêjim tu ji wan tirsan yan lê de ji wan dixelaş. Belê ewilî. Belê ne. Ewilî min dît rastî min xwe ji wan dûr dikir ez tirsam. Min digot min gez kin kay tu min kir. Min nedîtibû. Vê tariyê ez alimîm û alîkariya min kir xesuwa min gelekî alîkariya min kir û gelekî spasiya wî jî dikim û Yani niha ez gelekî eliman diva tişta. Niha tu xwe dîtikî? Na xwe dim xweyî nakim. Niha tu xwe dî nakî. Tiştekî xweyî nakim. Aha. Rastî gelekî tenûrê hevîr dikir digote min ka were cem min tê halê hevîr kî tê halê bikî nîşa min dikir ez dielimandim. Heta hino hino ez elimîm. Wextê ez elimîm kire disê min de vêca. Disê min de wela min texsîr nedikir min dikir. Ez diçûme solhê Wî çaxî diçûne solê, min nizanîbû ez herime solê. Keçik meçik pev re çûn yê keç amê me û pev re çûn bakirina min ez jî wan re çûm. Solê diveda li wir dimabû me sekinî min darî wa dikir. Min digot ka hûn çawa divedin. Vêca wa ji min re diveda û piştiyê min lê dikir, min nikarîbû ez rajimê. Alîkariya min dikin rastî gelek alîkariya min kir. Ma çend salî te mêr kir? Ez 14 salî bûm. Walla ê berê gelekî gelekî zû zewicîn. Erê yanî xeletî me gelek hebûn yanî yê dîbava ha. Erê ew jî ser ez bêjim adatê xwe û teqalîdê xwe û meşî. Mecbûrî bû. Mecbûrî bû. Yanî di mal de. Em malê de ziya mezin bû. Em pênc keçik û du kurik bûn. Yê dayika min dayika min bi zarokê çû. Kes nebû me xwe yîkê, kes nebû misaada me bikê, alîkariya me bikê. Cem rabû bavê me ez kirime berdîlî ji xwe re. Ez kirime berdîlî vêca ez bûme nesîbî va cem vê re. Xwedê ez hatim, wextê ez hatîm av dikişandin. Ava milê bû, henefî nebû. Vêca milê xwe tanîn. Wextê ez diçûme avê lingê min diwarimî min nikarîbû ez avê bikişînim. Ê goyek ne şixulî bêlaşêkî hê neewdiye. Rastî xeswa min gelekî alîkariya min dikir, digotin min got keça madem tu nikarî avê bikişînî ez ê avê bînim. Rastî min jî texsîr nedikir, min digot ez ê te werim ji bo ez bielimim. Yanî siba ez ne li cem te be ez hema maleke dî de cihê bim ez mecbûr im alîkariya xwe mala xwe bikim şixulê xwe bikim. Ev vêca diçû avê vêca firaxê kiçik didane min. Wê di rasteyê mezin min digot naletiyê mezin bide min ez ê kiçik razimê. Dilê min vebû bi şûnkî welê piçûçik hebû belkî niha hê jî mane. Niha panîr û çita tê. Xwedê ew dida min lê min digot keça min rajî de piçû piçû heta tu bialimî bila bayê te negiran bî. Bi caya mezin min jê distan digotim çima tu ji min distînî. Rastî gelekî ez gelekî Memnûn jê alîkariya min kir û ez elimandim hemû tiştî. Bes ji aliyê xwarinê ve û ji aliyê malê ve ez bê qisûr im. Ez 12 salî bûm, tu zanî ez ketime ber malê û kevanî û şixul û. Û tu ya mezin jî bûyî yanî te mesûliyet dît. Erê min dît. Wek ez bêjim dema berê xwe dan û çûna xwazgînê keçikina çawa bû? Xwe ta we bûkek danî a. Xwazgînî em diçûn mesela me dawetekî an camêrekî an hirmetekî me digot em dixwazin em zaroka xwe bizewicîn digot wela keça filan kes heye jineke qabil e û qebilî ye û jina mala ye. Kula me yê jêhatî bi emir yê zarok kesî qewî neten. Eksên hatî. Ên hakî nema 17 û manî de vêca. Erê keça. Vêca di rabû hêdîka Em ê çi ne xwazgînî? Em ê herina xwazgînî mesela em ê bêjin em ê filan rojê ê ne xwazgînî. Xwazgînî ke çawa? Em ê herin mesela kurê xwe bi xwe re bin, heke birayê xwe bi xwe re bin û ha yekî doka yê lêzimê xwe em ê bi xwe re bin em ê herin. Em ê herina xwe mala camêr çine darî keçikê. Em ê çin darî keçikê, keçikê Wê çilokê mesela em ê bijin keçik divê werê em vêce bibînin. Em ê rûn qederekê çakê wê ê ne ji me re. Keçikê çilo ê darî me rajê bi hinceta selehîk av an rajê qedehî çay. Yanî ne qehwe ji wir tanî? Na na qehwe ya ya mesela talî bû. Erê careke dî jî qehwe tanî. Lê na gelek cara yan bi xwe heme yan yek car bû. Ez her me devê dîdî an min selehî didawe an qehwe an çay. Erê yanî herekek bû. Erê a. Wê ên wê li devê dêrî wê bêjin aha wela va va keçikên ha werê avê ênî an çayê ênî an qehwê ênî. Wê dina dest mo zavayê li pêşberî devê derî bê keça. A keçikê dê devê dêrî ser û binê keçikê di erî şivêtiya ya keça miyasî dî ça û qehwe bi mesela bû xirxira şûşa li nav guhê hev diketin nedagirtiya ha. Hemû li nav guhê li hev diketin bû reqreq zinga şûşa. A xof dikir. Wê ê deynê wê derê wê çê. Wê ji çavê min ho hemû çika û yê zavê di mal bejna wê û meşa wê çûn û hatina wê. Aha ev bû keça. Em ê bêjin ka em ê zavê şêwir kin. Meyzê heqa aqilê berê niha niha mesela ji xwazgînçiya re û ji dîtina keçika re aqilê niha ji yê berê çêtir bû. Erê. A, niha heta bi tehalîla çêdikîn, hevdû dibine ser mexbera, tehalîlê xwe ka xûna vê însanî, vê însanî wê li hev werê nayê. Ya di dema xwe tê ehl dibin, xûna çêdikin. Mesela ez herim kurê amê xwe kim, mecbûr im herim tehalîlê xwe çêkim ka xûna me tebqê na tebqê ji bo bil musteqbel hem zarokê kî te dî te'del wa tê. Erê, a, niha. Ema ku ne ehl bin, ne bawere kesek çêkê. Ma ev aqlê niha gelek ecîb e. Yanî wilo wilo rast û dirist çine hevdû ha. Lê hinekî wilo şermayî namînê keça. Gelekî bi hev re mesela keçik û kurik ser va Facebooka ji xwe xelbê wan hebûa Facebook keça. Erê tearuf A a vê vê va telefona wê hevdû bînin ser va awa û bernamij jî derketine keça min. Yanî yeka yeka ku tu bêjî nay ava ye jî wê bê weka Nazî Ecra keça. Li ber çavê min ho dibê çiya. Min ho min ho yanî mecbûr Ji zavê bêtir dilê dê bava kevê wê keçikê sûretan meyzîn xişa. Hemû jî niha zewaca niha xelbe xişa keça min xişa. Lê berê meselen ha berê me digot em ê em ê zavê bin şêwir kin. Kayê bêjî erê a nû deqa xwe de hat wê kêliyê de. Em ê zavê bina taliya hewşê an derê hewşê. Ka birayê me kurê min te ev keçik dî te nedî te eciband te neeciband. Ê bêjin wela wela min dît ku Xwedê hez kirbî mihbetekê kevê dilê we de neazil e. Wê bêjin wela ku keyf keyfa we bê keyfa me ye jî. A wê wê keyfa xwe gelekî ênin. Wê gelekî keyfa xwe ênin. Em ê bêjin mesela mal malmirovî em ê herin piştî siba em ê ilm bidine we. An di rojî dî an firsetê dine we. Em ê herine malê em ê qasidekî rêkin. Telefon nebûn qasidekî em ê rêkin. Herin bêjin filan kes me keça we qebûl e. A, wê bêjin de ka vê ca em ê em ê bêjin em hatine nextê. Yanî berê sax ser mala zavê bûn û ne ser mala Na, na. eksên ha vê ca ên ha. Eksên ha ye, a. A vê ca mesela em ê bêjin em hatine nextê em hatine vê ca şîraniyê. Hê me next nevebirî jî keça em hê me negotî yanî bûkê qirar nedayî jî. Qirar destê zavê de bû. Hemû yanî zor û zilm destê zilêm de bû ha. Erê. Ha. Wê wê çi nexwazgînî çi şîraniyê jî bin û tev de bin û xelba mala jî dibirin deqa xwe de mar jî dikirin û dibirin û geleka jin jî zava nedidît jî heta deqa zavatiyê şeva ewil diçûne bê mana mesela xurfê xwe yanî belkî keçikê hineka zava jî keçik nedît yanî digotin erê ser radê bava bûn. Zewaca wa xelbe ser radê Rida ehla bû. A ser ehla bû. Ê wela ah zewaca hewlo nexweş e. Ta yanî nexweş e tawr insanê ku tê bê şirîk emrê te tu wî nebînî nexweş e. Weke Belkî ew insan mengolî bî belkî dîn bê Gelek xeletî hebû ez dibêjim heta xeletiyê me berê gelek hebûn. Naya me bi xwe jî yanî xeletiya zilma li me bûye kesî nebû keça me. Te jî de zilamê xwe nedît? Welleh ezîm yê wehîd şûna warekî bû biraziyê ciyan bû kur xalê min ê heqa keça min. Erê. A ez hinekî kêma yê ez bi xwe yanî ser zewacê ez tê bûlo belkî ez tênime ser xwe. Ya min jî şixulê berdêlî bû yanî berdêlî nexweş bû keça min. Erê berdêlî nexweş. Tu li dinyayê hemû li ber çar hêka weke hev nabînî. Vêca nexasim însan. Berdêlî nemaye ne? A, berdêlî niha tu xanîk zêr bidê keçikê keçik xwe nakê berdêlî. Û xort jî jina berdêlî nema tênî. Heram e, çiko heram e û xelata hebûn sê behrî ser halo dihatine berdan jî. Û weke ez ji te re bêjim bidime xuyakirin tu bixwazî heta dema em çûne berbûdî jî ez ji te re bikarim bidime xuyakirin. Hinga ku em diçûne berbûdî keça. Berbûdî çî vêca? Yanî em diçûne mesela em me cihazê wê kirîne. Me cihazê bûkê kirî me me xelat kir û şîranî xwar sê çar kîlo çeqûla dibirin. A ebû şîranî a. Erê. A em ê bêjin vêca baweta wê filan filan heybiye filan tarîx ye. A wê bêjin deka filan înê daweta filan kes e. Yanî ez bi xwe keçika gund bûm keçam, xelbe ez bi emir piçûçik jî bûm. Çend salî bûyî? Ev Xwedê emrê me hinga ez zewicim ez ji de bûm ez dibêjim. A a vê ca. Gorî lût baş jî zewicî yanî meqbûla emrê te. Erê. Niha vê ca mesela wê bêjin ez piçûk bûm bi emir lê ez berbûdvaniyê veqe bû ex karim ji te re sum xwim belkî ez berbûdvaniyê 50 bûkê li vê dê tê heme yê berê ha. Erê erê xuya. Zilamê mezin. Cilê te û çarkê te anakê çimala te xuya ye edî. Zilamê mezin wê zilamekî bi me re rêkin keça û debîhekî, kehrekî an berxekî. Wê bi me re rêkin nîv kîs mesela ard. Wê nîv kîs ard me re rêkin, wê birinc rêkin, wê savar dana, wê savar rêkin û em çar keçik, pênc keçik û zilamekî bi emr wê em ê kemne cêbekê de xerbe cêb bûn. Ha, em ê herine vêce berbûdî. Em ê ji esrê pê de piştî nîro çine merbava bûkê. Em berbûdvanî ne ha. Em ê çine wî gundî. Vêca ez wilo ez wilo min santeret li li keçika dikir. Yanî yê dihatin jî wilo malûm e ew jî bi aqil bûn taze bûn gelek zane bûn. Lê min digot halo bikin yanî wilo min xwe leh dida pêş ha. Min xwe dikire pîra pîra zemanê berê. A min ard bêjin dikir min teş tanî. Erê min teş tanî min ard wa bêjin dikir. Min digot yala tu were hevîd bike min dibakireyekê. Û min digot ya dîtir kê hûn rajin tenekê herin avê. Heta mala bavê bûkê av nedidane me keça. Digot herin, herin yanî bi dijminayîkê dihatine ber bûdvaniya ku ji wan re qeda be wê fîşek serê me dabane keça. Nizanim hema wilo edetek bû. Ev jî wîrasetek bû di nav me de. Yanî yanî li her xeta bîn mesela her derî wilo. Li her derî her derî ha. Ev ê cem min keçik in mesela ez ê dua rêk me avê. Ez ê ez ê bêje xwe kime kebaniya xwarinê. Ez ê bêjime yê zilam yê bi me re hatî Mesela yekî sivik jî dihat anî xizmeta me bikê, debîha me bigirênî. Ev mala bavê bûkê yanî bi dijminayîkê li me dimeyzandin, ne deşt, ne dirahiştin, ne digot em ê kêrê ê ne heywana wa gurên em jî alîkariyê bi wan re kin. A, me yê heywana xwe gurandibane ka çi Xwedê kiriba qismet. Êdî ku ne bi dilê wa ye. Na, na ev edet bû. Ev edeta berê halo bû keça. Ev edet bû. Evê ca em ê debîha xwe çêkin, goştê xwe şûn li ê girkin ser tevkê li ê girkin û ez ê çim vê ca tenûrê darim. Ez ê tenûrê darim bak me keçika min nan çêdikir. Min zanîbû min gelek zanîbû nan çêkim min min digot ez ê çêkim. Qena nanê hûn ê kevî şewk tî çêkin hûn ê ne taze çêkin nanê şikevaya. Wê kevê tenûrê nanê me yê bê xisar em ê mê ne bê xwarin. Yanî min digot da nebê xisar ha. Ez ê bêjime ciya bûkê ka cîlka nên ka hemza çi ka çeqmeq bavo. Xelbe xwedê me agir jî bi xwe re dibir û kêlok hine jî kîsikek hine me dibir me şûşa miskê dibir bixçika cilê bûkê di bixçikê de bû me bi xwe re dibir keça. Me cilê bûkê ji cem xwe bi xwe re dibirin. Erê em ê herin vê ce wê wê rojê me xwarina xwe seê vî danî me ne bi xwarina xwe be. Heta saet dozdehê şev. Saet 12 pê de vê ce me dest bi hina xwe dikir. Me hina xwe distirha. Em ê bak nebûkê keça. Em ê bak nebûkê vê ca me qebîlekê digot ez weke pîresera vê ca min destê bûkê hine dikir. Her min xwe da pêş. Hema daîm her min xwe da pêş min destê hine dikir. Te çi stran digot? Yanî weke stranî mesela ser hinê bû keça. Ey çi bû? Niha niha vê ca hişê me weke berê nemaye ya keça. Ê ev qas tê bîra te stran nayê bîra. Xwedê hema wilo du xeber sê xeber têne bîra. Ka çi bû bîja? Min digot ez ê bêjim û li min vegerin. Wekî cem diranişta destê bûkê û bûk ser bargehekî dirûnand, ez ser bargehekî pêşberî bûkê dirûniştim. Min digot ez hêne, tu hêne, hêne ji hêne Mûsêlê. Ez hine tu hine hineş hine Mûsilê Milê kîr telê kî lê kê destê Sorgulê Milê kîr telê kê lê kir destê Sorgulê Ji wayî dî teb'an min vegerand kaça. Xweş e wala strana te. Xwedê gelek û gelek a yanî dirêj e lê hinekî wilo mihûk û mihû nav sala re diçê sewta mihû ji nexweşiyê û ji qehrê. Bes dengê te xweş e. Wilo hinekî dixeyîrê. Xwedê yanî dengê min gelekî nasib bû niha dengê min xirab bû ne weke berê ye keça. Min destê wa hine dikir û min paçik li destê wa girê dida keça. Min wereqek dikire nava kefa destê bûka de min digot ne eva destê wa spî bê weke gulekê derkevê. Û min neynokê wa me yeko yeko me çekê tirş dikire nav de yeko yeko girê dida min digot de neynokê wa sor bin. Vêca min xetek li vir dida min yek li vir dida heta bi kapkê pişta destê wa wilo xeto xeto me dineqişand. A û sibeha vêca bûkê rabê destê xwe şûyê weka weka yanî heyamê berê hinek ma ba me pêşanîka bûkê jî dide ha û me jî destê xwe vêca wilo bil yanî bil adî me jî destê xwe wilo hine dikir. A sibeha vêca mî rabin taştiya xwe xwin ha saet dibû heşt neh em ê bakine bûkê wê bûkê serê xwe bişû heziriya xwe wekê wê ê vêca wê ê xênî em ê bakine bêjin were em cilê tertekin hexta xêlê me werê saet 11 10 xêl dihat. Berî wilo bû keçem a. Ez ê bûkê vêca, vêca edeteke me hebû keçem çima nizam e ez heta niha difikirim ez dibêjim çima me bûk dibire qurçika. Me di qurçika dixemiland. Mesela keçikê me yê berbûdî ev yanî me xwe jê re dikire star. Em ê wilo xwe kirine govend pêşiyê. Û ez ê bixçikê deyn me ber xwe ez ê cilê vekim ez ê cilê bûkê lê kim û ez ê haziriya wê kim û vêca wayê ew ê narîkê bêjin. Vêca mala bavê bûkê diketine xurfê de. Îca me me miqamek digot, me dikir ku cergê dê bavê wa dihelihan. Yanî rê ne dehêsrê bûkê, yanî hizna bûkê bi heft cara ji bûkê niha spehîtir bûn. Ne derman bi wa ve dima, dermanê wa dermanek hebû, heqê wî şeş wereqe bûn, yek jê sê wereqe û nî bûn. Yanî yê vaderê wa yê dil xwe de gujimkê wa bûn. Yeke tenê ya sêr hebû me lêva wa da sê derman û qelem bû çar çar teqlîtê me û şûşa miskê bû. A me me dizabitan û me ew serûka kesk bi wa de dikir û ew eba bi wa de dikir. Wecihê dayikê me wana kê nebînî mkiyac li xwe nakin ê berê. Wecihê wa. Niha ji canê niha ne spehîtir in keça. Belê wela. Erê wela. Xwedê xwedê keça me ew bûk serûk bi wa de dikirin. Me dest di derziyok bi ebayê wa vedikirin, min digot de ba lê wilo te dît di tirimbêlê de lêxê serûkayê bi ser rûyê de neçê. Ji va jî ve min di derzîk bi eba vedikirin û serûk wilo bi rûyê de dikir û eba bi wa de dikir. Wê cokî me digot de xêl gola va xêl hatiye. Dije divî bû edeteka berbûdvaniya hebû tiştekî bidizin ji mala bavê bûkê. Ya sarna azila, mala bavê bûkê vêce birakî wa bana an xwehnê wa wilo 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 şatir û har hebana. Xwe dikirine devê dêrî de. Digotin, Meyzê berbûdvanî yek ji xênî nederkevê em ê yeko yeko em ê we we mesela tevtêj kin. A vêce yanî min ille divîbû tiştekî bidizim. Min tiştek didizît, min dikire dereke mixfî de li min jî digerihan min nedidît. Min dikire paşa xwe de Nefadek bana, sênîkeke wilo bi qîmet bana, di kevçî bana. Devê ce dizanî me çi dikir. Wekî me bûk ne derxist, me bûk derxist me dikire tirimbêlê de. Ji xwedê berê xelba hema cihê bûn. Me bûk dikire el muhim dikire rex şifêr de keça. Ha me dikire aliyê şifêr de û ya weke me mesela wilo xwe dît xwe dît bi emir bûk dixemilan dikete rex bûkê de pêş de. Îca gava xêlê me bi rê diket. Me digot ma bêro bêro wey filan keso ma bêro bêro me keçê xwe ber re derxistin me digot req req me li keviya camê didan û wê ca ev zarokê gund wê kevne ser pişta me de û bi kevira heta me ji gund derbas kirin kevir dihatin xelbê camê tirimbêlê me dişikestin keça. Digot çima we dizî ji me kiriye. Çima we du kevçiyê me dizîne. Vêca ez ê kevçî halo derxim li taqê cêbê xim û em ê dine ber tilîya. Me digot me hîla xwe li bavê me çarê derbas kir û me hîla xwe li bavê kir û ji xwe ji tîtirakê xwe derketin. Wekî ev xeber me digot û me derxistin. Erê walla. Yanî Demeke xweş bû. Zewaca berê yanî heta tu bêjî xweş bû lê xeletî wilo hinekî Erê gelek xelatî jî hebûn. Ne ku yanî wilo hemû. Belê edî wala rastî distê min ji axaftinê we jî nabê spasiya we gelekî dikim. Em jî spasiya te dikin. Ez gelekî gelekî dîtina we û bi dengê we û bi rengê we em bi we gelekî kêfxweş in û destê we sax bê ku we halo hûn ji wê dê heta bi vê dê hûn ser serê me û ser çavê me hatin we hinekî xwe eziban û ser serê me hatin spasiya rihê we û rêxistina we dikim keça. Li vir guhdarê me delal em kana dawiya bernameyê xwe heya hefteyeke din her wênên nava xêr û xweşiyê de.